Ew stranek heye dibêje Lolo Mihemedo. Ez bawerim bihîstiye di medya civakî de gelek tê belavkirin. Ez texmîn dikim gotinê wê şaş in. Li gorî min benda yekê gotinên benda yekê wiha ne. Lolo Mihemedo dayik bi gorî dinya havîne agir dibarî dinya havîne agir dibarî berfê spî kir çiyayê Hekarî. Yên dibêje wî tîrma hawînê agir dibare lê berfê spî kiriye çiyayê Hekarî. Wekî hûn dizanin li Colemêrgê çiyayên bilind hene, hawînan jî berf lê dimîne nahele. Belkî ji ber wê yekê, ji ber wê rewşê ew stran hatibe çêkirin. Hêvîdar im ku kesê strana dibêjin diqet bikin, mala xwe bidinê, dêna xwe bidinê, gotinê wan şaş maş û nebêjin. Ji ber ku ciwan radibin eynî wisa dibihîzin, eynî wisa dubare dikin û bira dibe şaşî pê şaşiyê tê û kes nikare ser rast bike.